Pêxember aleyhî selatu weselam dibê rê qiyametê Xwedê Tealan bana ebdekî dikê. Tîne huzûrî xwe kê hesîb pê re bikê. Rê qiyametê ew rê ku Xwedê Tealan di Quranê dibêje dinya gî kom bîye. Gikê ser te şehde bine. Li ortê milet gişkî filan kes kurê filên were, were huzûrî Xwedê Teala kê hesê bi te re bike. Ew rê qiyametê kes nizane kî çaxa ji Xwedê pê va. Ew rê qiyametê hineke cî xwe cinet in, hinek cî xwe cehenime ne êr in. Fe Xwedê Teala me bike ji ew însanê kêfxweş, Xwedê cinetê me ji wan bike înşallah. Dê bana yekî dikin tê huzûrê Xwedê Teala. Xwedê Teala 99 defterê wî datîne pêş wî dike hêlê mêzînê. Ebdê min va gişkî deftera te 99 defter in gunê te tê de kirî gî yazmiş kirîne ebdê min. Wextê ew defteran datînê Xwedê Teala tînê birî wî çi guneh kirî tê birî wî tiştekî veşartî namînê. Xwedê Teala pê re dibêje ebdê min te va gunan kirine lê nekirine dê min kirine ya Rabbî. Melaîkê min zilm li te kirine nekirine dibê na ya Rabbî. Tiştek ser te zêde yazmîş kirine na ya Rabbî. Gî guneh min in ya Rabbî. Dibêje, divê min gî kirî û kesî zilm li min nekirî û tu înkar dikî jî ebdê min divê na ya Rabbî ez înkar jî nakim. Divê dare nefsê wî ino qediya çû helaketê kê here cehenimê Xwedê Teala divê ebdê min li cem min zilm li kesî nabe. Li cem min zilm li kesî nabe. Kerteke te li cem me heye. Yaziya ki te lê kiriye. Ew kelîma ki te gotiye ji te re yazmîş kirine. Kaxeteke wanê ye. Ew bi xwe re dibêje kê va kaxeta hemberî vê ew ê vê mêzinê 99 defteran kê çi bike? Dibê wê kaxetê kê hêlî mêzinê din e. Ew mêzina giran dibe gunê xwe jî sivik dibin. La îlahe îllallah. Çi kelîme ya Rabbî te gotî la îlahe îllallah. Te gotî la îlahe îllallah. Te gotî la îlahe îllallah. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê kelîmê la îlahe îllallah ti jê girantir tune. Û hedîseke din e Pêxember aleyhî selatu weselam dibê kî nefesê talê de sirê mirinê de Xwedê pê re yardim ke ji devê wî derkeve bê la îlahe îllallah ser vê kelîmê bimire ew malê cinetê ye. Ew ciyê xwe cinetê ye. Fe ya Rabbî heyatê me em tê de îş dibin gişkî ser la îlahe îllallah be. Wextê ku nefesê me rihê me dike kaşkê ser la îlahe îllallah wextê em her ne huzurî te bi kelîmê la îlahe îllallah em biflitin ya Rabbî. Her ne huzurî te bi kelîmê la îlahe îllallah em biflitin ya Rabbî.